Gelî temaşevana em ê înşallah li vê dê bernama xwe dawî bikin. Pirsê we wela zehf in jî. Em nagên hemû jî bersiv bidin qusûrê nemêzênin. Nuqteke dî jî dixwazim bi bîr bênim gelî temaşevana. Li ser vê sersalê. Sersal ne eydeke Musulmana ye. Eyda Filah û Yehudiya ye. Eyda ne Musulmana ye. Divê ku Musulman vê pîroz ne. Di vê sersalê de dêna xwe bidin li va dewleta heta dewletê Musulmana. Ê got bê em Musulman yani dewletê got bê em Musulman lê belê tî İslama wa peve nîne. Millet Ji filaha bêhtir eyda filaha pîroz dikin. Ti dimêzênê got dibê eyda qurbanê kafir zimandirêjayiya eyda muslimana dikin dibê çima hûn heywana digurênin. Gava musliman diçine hecê dibê ma çima hûn wê mesrefê li feqîra nakin. Gava qurbanekê bigirin dibê çima hûn wê wehşetê dikin. Ê ka hema du roj sê roj berê li sersalê de mesrefa gol va dewletê Ewropayê ew tevî fişekê gol hewayê teqênin. Hewayî fişek. Û mesrefa go ji bo şevekê şeveke tenê mesrefa go kirina ew mesref tenê birbana Efrîqa wê ji xelayê ji nêza wê xilas bûbana. Mezena kafir vê qa mesrefê dikin heta musliman jî ji bo sersalê wê qa mesrefê dikin waqa fişeka hewa fişeka teqênin ka çi menfîet li kê dibê? Ew qa mesref û waqa ceyrana û lampa û ampûla û darê çama jê dikin yanî bi trilyona Mesrefê dikin em mesref yekî birçî têr dike? Na awa. Bi milyona wê hewayî fîşeka teqênin teqênin hema heqê wa hewayî fîşek tenê dabana miletê Efrîqayê ew ê ji nêza xilas bibana. Birçîbûn xela ji nav wan dirabû. Mezine kes behsa vê nake. Behsa vê mesrefê, vê îsrafê, vê heramiyê nakin. Lê di Eyda Qurbanê de Misliman bi emr û fermana Xwedê qurbanekê digurênin û wê goştê qurbanê jî navêjine çopê. Didine feqîra. Meze feqîr ji wê heywanê feydê dibînê. Em di Eyda Qurbanê de em heywana digurênin, qurban dikin ji bo Xwedê û goştê wê em didine kê? Em didine feqîra. Feqîrê ku salê carekê goşt tê sohr nakeve mala wa de, bi xêra Eyda Qurbanê du kêlo goşt dikeve destê wa de. Ê va kafira ev yilbaşî sersal pîroz kirin, bi milyona hewayî fîşek peqandin. Li bajarekî tenê bi milyona hewayî fîşek, darê çama ewqa îsraf kirin. Ka çi menfîet yekî birçî têr kirin? Wê mesrefê çi menfîet da kê? Ti menfîet neda. Çima kes behsa vê mesrefê nake? Ê ew qa ji wan hewayî fîşeka belkî we dît di televîzyona de di Facebooka de ew qa teyrik li hewa çiwîk mirin. Meze bi wan hewayî fîşeka gelek teyrik çiwîk mirin û avêtine çopê. Kesî behsa vê qetlîamê, vê wehşetê kesî nekir. Nego ya di sersala filaha de, di eyda filaha de ev qa mesrefa hewayî fîşeka û darê çama û filan û empûl û ceyran û û ev qa çiwîk kuştin, teyrik kuştin bi va hewayî fîşeka kesî behsa wê nekir. Kesî behsa vê nekir. Lê di Eyda Qurbanê de Misliman qurbanê digurênin ji bo Xwedê û wî goştî navêjine çopê. Wî goştî didine feqîra. Ha îhtîrazê li vê dikin û dibêmêzin Eyda Mislimana wehşet e. Hûn a xwe nabînin. Mislimanê me behsa vê nakin. Yaw hele ya kafira ji xwe kafir in. Yaw Mislimanê me bi xwe vî tiştî nadine ber hev. De vê jî bêjin. Yek dibê ma Kurd çawa bûne Musliman? Kurd çawa bûne Musliman? Dawa Îslamê giha me Kurda, Xelîfê Îslamê Hezretî Umer di dewra xelîfetîtiya wî de Îslam anî vî welatê Kurdistanê, anî nav Kurda, miletê Kurd çawa dîtin ji wan re hate gotin û misliman bûn. Bi riza xwe teslîm bûn. Hinekê ku teslîm nebûn jî helbet ordiya Îslamê bi wan re herbê bike û heqê wan jî kuştina. Kesê ku li ber dawa Îslamê rabe, dewleta Îslamê dawa Îslamê bêniyê de ya wê ji qanûna dewleta Îslamê re ya wê teslîm bibe ya wê were kuştin. Ev a. Lê zehfê Kurda teslîm bûn, bi riza xwe û bi eşqa xwe Îslam qebûl kirin. Hineke ku qebûl nekirin jî helbet wê eskerê Îslamê ordiya Xwedê Teala ordiya Îslamê helbet yê bare herbê bike. Ma wextê ku niha dewletê dinyayê diçin dewletekê îşxal dikin, şerê cîhanê ê yekemîn ê diduwa, şerê niha ku Amerîka û Îsraîl, NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa tê welatê misilmana hemû dager kiriye û îşxal kiriye. Ma çima vê qa kuştinê dike kes û ji vê re nabêjin? Amerîka Afganistan îşxal kir ev 18 salê wê ya. Iraq wilo, Sûrî wilo, Yemen wilo, a Afrîka wilo. Ev qa dewletê Rojhilata Navîn kirine gola xwînê û dewletê wê dirê kirine girêdayiyê bin NATOa xwe de û bi hev re ev qetlîam kirin, ev kuştin kirin. Çima hûn ji vê re nabê tiştek? Ê helbet yê ku li ber dawa Îslamê jî rabe, ku dewleta Îslamê hebe û jê re teslîm nebe helbet yê wê pê re were herb kirin. Me Kurda elhamdulillah me Îslam qebûl kiriya. Ê ku qebûl nekirî dî me ne çi ji wî ya. Lê piraniyê Kurda elhamdulillah Musliman in. Ev 1400 salan Musliman in.